Belê temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê, me îro berê xwe da gundê Zeynikê navçe Dîgorê girêdayî bajarê Qersê. Bin berfa Serhedê de dewerin em tev bigerin bonin. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Yaşer. Xalê Yaşer, em dixwazin hinekî ji te nas bikin gelo Xalê Yaşer kî ye? Ez Dîgorê Zeynikê Yaşer kurê Eliyê Mihêm Eliyê Nalbend wêjin. Xalê Yaşar gelo Zeynik gundekî çan e? Zeynik sala 1930 felan da hatiye qurmîşkirinê daha berê yaylew ye. Esil gundê me Pifîka Qazmanê ye nika Qazman Yaxlîca diwêjin. Eva dera yayla me ye du bira hatine xwe re kirine gund yê dijî wir mane. Birayê ji dinê hema du bira vira mane, birayê dinê Qazmanê Pifikê mane ne wisa? Belê wir mane. Lê vira çend kes hene gelo? Ê wela hîn zêde goş da şu anda 500 600 nefer tê heye. Heye. Malbat çiqas in gelo? Malbat ya xinî şêstiye. Xalê Yaşar hinek ji me re besa xwe bike gelo Xalê Yaşar çi dike vî gundî de? Ê wela hîn me zemanekî minîbusçîtî dikir, kamyoncîtî dikir, daja paşê zar mezin bûn em mecbûr man mal de man. Nika heywan e, reşberî ye, zar jî derva dixewitin em wisa îdara xwe dikin. Xalê Yaşar lê dibêjin Xalê Yaşar dengekî wî jî pir xweş e. Gelo ji bo wî pêşberê me tu dikarî me re stranekî bêjî? Ê wela hîn min berê gelekî digot ez nika nikarim lê ez ê ji we re yekê bêjim. De boy xatirê me, boy xatirê pêşberê me, goyê me yê te ne ez mîkrofona xwe dime destê te, goyê min ji xwî ji te ye. Ez ê sew xatirê we yekê bêjim. Ay be sine Rabe mala te xerabe ji bo neta te dihebînim bê bazarê me heksê mehela Wem tê dane. Heçî ku gul û sosinê sew xatirê te tê dayî jî dibin temam kokê wan erdên serê wan hewane. Di dêrisê gundan de heçî ku bê serê can û ku camê re temam yazî muqeder teqdîrê xwe dane. Ay sine Rabe mala te xerab be ji bo neta te dihebînim bê bazarê meksê mehele û salê care ye lê bû biharê. Tu sêr bike heçî ku gul û sosinê sew xatinê te tê de hêşî dibin temam serê wan kewa kokê wan erdê de çûne xare. Deja vê sibengê bira kula Xwedê Helebê bikeve mala şeytan û fesadê gundê me de. Ma dîtina min û sînema min delalî salê carek reben ez bi bû yek care. Ay sine Rabe mala te xerab e ji bo neta te dihebînim bê bazarê meksê mehele 26. Ez rebena xwedê welatê xerîbê qurbet ev di sibingê ceweka nexêrê dane me de got sînema te delalî nexaş e. Heta ez welatê xerîbê zivirîm destê sînema me delalî girtin dane qebra tarî de. Ez ê diçûme derê hicra li feqiya me dîtê da daxistin cotekê li ku feşe. Min digot gelî feqî mele nûrê diakê bikin li ser me re a li mişka. Bira di qebra tarî de xera nekin sînema min delalî çav binyê belek fena cotek axrebê ûyê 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 reşê. Ay besine ya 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 Sine mala te xerabê wev çi dewre wev çi deme Sine mala te xerabê wev çi dewre wev çi deme Mi got vê sibengê singê te bajarê Tiflîsê Sîwsê to qumaşê ecem e Sine tu şêxê min î ez mirîdê te me tu seydaê min î suxtaê te me Tu ku da herî ez û te me Hatiye welatê me eyda Remezanê Ez fitir zekat sedeqa ya serê te me. Dengê dilê te sax be, saet xweş. Xwedê ji te razî be, sew xatirê we. Gelek spas mala va xatirê wê. Merhaba, navê te xêr? Navê min Gulê. Xatiye Gulê. Gelo em dikarin Xatiye Gulê hinekî nas bikin. Xatiye Gulê nav vî gundî nav Zeynikê de gelo çi dît çi neyt? Çi em hatin em xewtîn. Boy min emirê. Min got em xewtîn ji îş û guc û mal û em hatin xwesiya me û xezûrê me û jin tî û boltûz û me îş dikir em dixewtîn. Nanê wan me nan dipat. Me dev dikyo desta vo ji no jî ista nîne do her tişt dayê vo diwe ji. Bîye maşîn her tişt ne wisa. Erê do her tişt berê gi desta vo dû. Me çek desta vo dişûştin. Me dev yo êxa vo dikyo mila vo. Ê no jî ceyranê vo dikin gi ceyranê vo diwe. Yo êxê ceyranê ye. Ê çek makînê bo têne şuştinê. Lê zor zehmet zêde û berî ne wisa. Nav wî zor zehmetî de gelo te çend zar mezin kirin? Wele min heşt zar mezin kirin. Erê wele heşt zar. Şeş qîz, du jî kur. Zarokê te gi dora te ne an kur e? Hera gi çûne. Zarokê min a yek zewiciye jina wî mal e, tevî min e, yek jî esker e. Andik mo tezkerê bistîne zar qîzî jî gi çûne mêr yek maye ew jî dixwîne ew jî ketiye îş niha. Xwendin xelas kiriye, unîvêrsîte xelas kiriye dixewite xwe re. Li vî gundî hema têna yek zarokekî te cem te yê dinê gi çûne bajarê dinê mezin ne wisa kes dora te nema. No wele qe kes dora min nema. Lê zivistanê Lê karê min du hem mane. Du hem mane. Erê qîzeke gedeke. Lê nav vê berfê serê sermayê de gelo lap zor zehmet zêde çêdone? Lê ne zehmet e. Hela niha rind e me berê îsa zehmet kişand. Niha dîsa berê rindtir e, berê çêtir e. Me berê zaf zehmet kişand. Berê berf zêde bû anha pir. Zêde bû berf niha îsa nîne do. Berê sani gava berf bibariya bager û me nikarî hundir derketa. Nika hindik e berf? Na hindik e pî ji berf berî ser xaniya re davît. Wele. We çi dikir ser xanî ku pir zêde berf dû? Xaniya re esa dû cara derî qapamiş dû dêrî dixistin derî vedikir me diçû dihat. Îja av hundir danîn û me çû ser kaniya av danî av dûr û cemed û bûz û av niha têne hundir dane av tênî. Avê me niha tênî. Me esa zehmet kişand vira zehmetê vira zêde bû. Erê wele. Hatiye Gulê naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava gelek spas. Ser çava ratî. Malê ava. Ser çava ratî ser sera ratî. Malê ava xatirê te. Merheba te re xalo navê te xêr. Navê Aliye. Xalê Elî. Em hinekî hez dikin Xalê Elî besa xwe besa gundê xwe me re bike. Gelo ev Zeynik gundekî çan e? Zeynik gundekî rind e, yayle ye. Yani sade wê gibef e. A xwişka xwe re bêjim ez xwe jî 90 salî me. Xwedê emrekî qenc bide te. Sağ ol, teşekkür dikim. Awale em reşberî dikin işte ev e, halê me ev e. Me dûr va dît tu te berf we temiz dikir. Xalê Elî 90 salî ye lê helê berfa ser xênî temiz dike. Gelo meriv çi hewsa bike heta 90 salî notanî te bişixule? Te gelo çi xar ku tu ha quwet bûyî heta 90 salî? Halê me rind û me nan dixwar, toraq dixwar, rûn dixwar. Ew quweta te ser rûnê Serhedê te. Ez xwe jî bîr defa vî deraqî naxwim. Rûnê çireka dixwim. He tu rûnê nav şeher qet rûn xwe re nasî nayê? Disinim ziyar dixwin ez naxwim. Tu naxwî? Na naxwim. Min hê devê xwe pê nekiriye. Lê tu tevçaniya qêtir jî dixwî? He? Tevçaniyê jî tu dixwî swêsê tu çi? Her tiştî nîşî me qêtir jî dixwim, bakê di palya jî dixwim. Belê. Yani şekir heta bir güne kadar yani torunam çok güzel e. Hale Hava ve lezya e. Lê ez wêya dojim, ez dojim tu notsalî elê min dûr va dîtê tu notanî şêrekî dixewitî. Sağ. Me ewan mêrax kir ez lema hatime cêr te li kişa me ser xênî. Teşekkür dikim. Ez dikarim vê dayikê jî nas kim. Navê te xêr? Îpek. Xwişka Îpek hela hinekî tu behsa jiyana xwe kir gelo vî jiyan vî gundî de ça derbas? Wala jiyana vî gundî rind e. Bihar diwa em her derê digerin, her derê tişta tînin, pinca rê tînin. Çi bêjî em to dikin tînin. Çêleka doşim, hewîn rast dikim û ew başqa çi? Min dûr va dît te barekî mezin da û kaş dikir. Davêje ber dikeve zivistan. Xweta te ça têra vî barî kir tu te ça heva kir? Mecbûr im tenê me, kes tune zar çûne xewatê. Mecbûr e ez kalê mane ez kalê ji xwe re dixewitin. Te baş e. Wele me da derbas dikin ew e da. Xwedê silametiya milet bide. Ez 90 salî me. 15 ziyarê min mirine. Heft kurê min, heşt qîzê min mirine. Eva çû. Şêke niha çar kurê min jî hene. Naskirina ez pir kêfxweş bûm. Mala mala we ava. Gelekî spas. Marne mal îskana çayê bixwe sa here. Mala te ava gelekî karê me gel em biqedînin. Mala we ava xatirê we. Boy xwedê xwe vir da. Nabkeve hay nabkeve batil bêderamet keve Nabkeve hay nabkeve sirtil sivderamet keve Nabkeve hay nabkeve batil bêderamet keve Nabkeve hay nabkeve sirtil sivderamet keve Merhaba ji te re navê te xêr? Navê me Asiya ye. Navê me Asiya ye. Xwişka Asiya. Em nika hatine gundê we bernameyekî dikişînin em hinekî hez dikin. Xwişka Asiya nas kin gelo xwişka Asiya vî gundî de çi kir çi nekir? Wele em çi dikin hema em jî pê dêwê rûreşmîştiwin em heyî rûreşmîştiwin. Sê çar zorê me hene gi me cihê bûne herek cîkî de çiye em û ez im du keşkî îkîz tenê mane û de em jî xwe rigozî Xwedê dikin ber dergahê Xwedê sekinin ez qurbana te bim. Newî newiyê te jî hene gelo? Newiyê min jî avan e newiyê min mezin e. Newî te mezin kirin. Gelo ber destê te de mezin bûn? Wele min ber destê min de her roj jî mala min de ne avan e. Lê tu newiyê xwe re gelo çi tişt tiştên xweş behsa tiştên xweş dikî? Wele ez duyên xwe re bixwînin bine meslek sewabî xwe re herin. Bixewitin, îşê xwe ron, guca xwe ron, ez qurbana te. Lê te berê te bêşîga wan jî gelo hejan. Wele min bêşîga viya pir hejandiye, min ya keçikê hejandiye lê yê piçûk min nehejandiye. Berkan, Berat, hewere bira Lê ku te bêşîk sira ku dihejand gelo qet te wan ra lorîk digotin? Lê ja min jê re nedigotin. Çi digot gelo? Min anha merak kir em wala hîmî hîmî bikerê. Min jê re digot kuro kuro kuriko, zevya genim kiriko, şamê hato mîlîyo, qersê hat celalîyo, dizdekî mîlîlîyo, texte bilbil mala te, Heyder Paşa xulamê te. Ho da min sadika. Patê baş, te zef tiştê baş jê re gotine. Jê re çi bêjim? Ez qurbana te me. Lê îro Me pir te hez kir. Erê wende me pir te hez kir. Mala te ava, mala te ava gelekî spas. Gelekî spas. Erê wende. Lê belê îro em hatin rojeke sar e gelekî berfa Serhedê lê belê zêde ye îro jî gundê pir berf e. Vê berfê ça pêkê tînin? Wele ma em çi pêkê tînin? Wele ma ez xwe jî dikevimê davêjim, top dikim, riya basima vedikin, od hene dewar îsal jî bi qitlixayî û ka tune, gîha tune, pir yanê zehmet e, pir ew e. Xwedê zane bi qolayê Xwedê bide. Gid zibiha kiriye. Ge biye tu nikarî tiştekî bistînî. Ode çi bêjim ez qurbana te me. Erê ez qurbana te me. Xwedê neke. Mala te va naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Xatirê te serçava. Erê serçav te re oxir we, Xwedê ji te razî we, gule gule ez qurbana te me, Xwedê ji te razî we. Merheba ji we re. Ez dikarim we her dika ji nas kim navê te. Navê min Resûl e. Xatiya min navê te xêr? Medîha Şirîn. Xatiya Medîha. Ez pêşî sêr de hez dikim te re xeber dim. Min gava din hinek şaşî kir pêşiyê navê te pirsî lê belê ez hez dikim pêşiyê navê Xatiya bipirsim. Belê ser çav rotine ser sera rotine. Wele em rind in gund e çiyan e. Û tendûrê em dadidin nîn dipêjin. Îro nanê te heye gelo? Na îro tendûra min tune. Ey xaslem roja nîn de bat. Îro tendûra min tune ez rehesiz me teze bi Îstenbul ew ê Bursayê hatime. Ê çima derbas bûye? Ê wele înşallah ê derbas be ser xêrê. Ê derbas be xwetî. Lê ez hez dikim van dora gundê ge çiya baniyan e gelo tu qet diçî pincar mincarê tişkî van dere top dikî. Wele pincarî dişnî lê naşnî dişne pincarî jî. Çi top dikî navê wan pincaran çi ye gelo ez nas. Cetir ye, pûng e, çabej ye. Vana top dikin tînin eş dikin hildin zivistanê re tirşo e. Lê Xatî, gelo tu vî gundî de ma emir vî gundî de derbas bû? Erê wele ez him qîza gund im him bûka gund im. Ez him qîza qîza gund im ez him bûka bûka gund im. Hatiye min e xas. Lê hinekî behsa jiyana vir e bi zivistanê ke em îro hatine vira berfek pir zêde bariye vira em ji pir rojeke sike ser e. Lê belê tav de rûyê xwe rayî meriya dil li vir meriya germ nake. Tav dide hema işkiye sar e çiyan e zivistan e. Dowe do çiyo dowe çiyo zivistan e dowe doy. Em dikarin kalê xwe ji nas kin navê te ji hişê min çû. Navê min Resûl ez kurê Edî me. Halê Resûl em hinekî hez dikin tu bi me re behsa Zeynikê bike. Gelo Zeynik gundekî çan e? Zaf gundekî rind e, serin e, temiz, çi barê xweş e. Zivistanê jî rind e, anegorî cor rind e. Erê. Durmake zaf rind e. Lê tu ji xwe kal bavê xwe de hema vî gundî de mayî? Erê, kal bavê xwe de em vî gundî mane. Em vî gundî memûn in yalnız. Rind e, sek temiz e, aileke rind in, geçimê me rind in. Oylî me rind e, yanî oylîke rind e, oylîke temiz e, gundek temiz e. Gi xal xarzî ne, tiştekî ev tîtin, yabancî tîtin. Yabancî tune em xwe xwe ne yanî. Eqrebe ne yanî. Gir gund gi ser kokekî şîn bûye ne wisa? Kokekî lê kokekî em kokekî lê şîn bûne. Yanî yê me yabancî tune yanî vir de. Gundê me rind in, hayê rind in, çiftçiligê dikin, reşberiyê dikin, zaf xas e. Lê sibaretî gundê we de heye gelo tiştekî ku tiştekî biwe miletê gund dest davêje hev di şînek we şayîk we? Erê lê zaf hev di digirin. Şayî şîna destekê dine hev di, hev di tên diçin. Zaf durmeke rind in. Lê îro berf he rê dirp vê sêzû ku em hatin hew nika ji heta nêvarê rê dirp hat vekirîne. Na na oluşumu me zaf xas e, zaf vekirîye, dozer tênî. Yanî rê me qapamiş nan. Yanî rê me qapamiş nan. Rê me zaf rind e. Lê newî zarokê we derdorê we ne an çûne bajarê mezin? Wele zarokê min çûne, zarokê min sê hev çûne. Sê hev çûne, çûne Bursayê. Zarokê min sê çûne. Cem te batê? Yekî bêkar e, yek ji tev min e. Bêkar e. Newiyê te jî hene? Erê ji ku neviyê min hene. Yê yekî du qîzî wî hene, yê yekî du kur qîzeke wî ye, ya yekî qîzeke wî he, ya yekî kur qîzeke. Lê gava tenê em çûne cem xatîkê. Yekî jî bêkar e. Xatiyê me re besa got ez tînim bêşîga neyûh ku min hêjan jê re lorîk digotin. Gelo qet ji wan lorîka zanî me re yek. Lorîka ez qet nizanim bêjim. Qet ama bêşîkê xwe bayê xwe ba dikî. Bêşîk katine do bêşîk milone dine hemîza xwe digerin do bêşîk katine bêşîkê berê katine. Do gişkî mal de berê çola û diçûn dixebitîn û nika gişkî hundir dane. Were sana. Lê ez naskirina we pir kêfxweş bûm mala we ava. Ser çava re tune Xwedê ji we razî ye. Ser çava re tî ciya min ê. Ez pir kêfxweş im xatirê we. Merhaba ji navê te xêr? Merhaba navê Memet Zoriya min Bilûte Zeynikê me. Xalê Memet em hinekî hez dikin tu behsa vî gundê xwe kî. Gelo Zeynik gundekî çan e? Xalê Memet vî gundî de çi dike? Zeynik gundekî zaf baş e. Zeynikê de kesî yabancî tune. Gi mervê hebin, gi kurapê hebin, bavekî hatine vira. Wê zemanê berê heft bira bûn. Birakî wana savaşê de qayî bû çû. Bê ser bê berate kes nizane heye tune, sûrî sola wî tune. Ew şeş birayê dinê çar hew pifîkê Ozmankoyê man. Eva yayle û biharê dihatin du meh sê meha vir disenîn diçûn. Eva dane du bira hev par kirin. Ew her birê xwe şan nevira, ew hîna dijî wê derê pifîkê man. Xalo tu ji xwe çend salî gelo emrê te çend sal e? Emrê min xwe şêş şeş salî me. Lê çend zarokê te hene? Hey zarokê me hene. Gê vira dora te ne ba te nihan çûne ciyê şerê me. Kesek dora min tune sade tek lawekî min hatiye ew ê jî siwê yan du siwe here ye here xewatî. Diçine kî derê zêde çêtir diçine kî derê? Ziyarê min Enqerê hûn qîzê min zate çûne mêr. A ziyarê kurîn sê hewin Enqerê hûn. Niha Edenê îşeldane diçine Edenê. Xalê Mehmet ez naskirina te pir kêfxweş bûm mala te ava. Em hinekî ji hez dikin kekê ji nas dikin kekê Silêman. Hinekî ji tu besa gundê xwe besa jiyana xwe bike gelo emir vî gundî de ça derbas bû boy te? Emir rind derbas bû. Şixwê rind e. Çiftçiligê dikin. Tu ser çava re hatî. Xwedê ji te razî be. Yani wan derbas kir xwe Silom Silêman in kurê me heyê me. Û vî gundî na me zarê me nevirin. Zarê te ku çûne ku? Zarê min çûne Îstenbûlê. Hema ji tu xwe ser tenê serê xwe birey. Hema ez pîrê bidim. Yani pîrê ji van roja çûye yê bî. Pîrê ji van roja çûye yan yê bî. Dayîk dayîk çûye cem zaroka. Tu tena hiştine vira. Erê wela tenê ez ê ez ê nika ew ê das wê disa yê bî xwe dest ke. Ça nayê ew yê bî. Kê gotiye nayê? Wê cesod wê nayê disa. Erê yê bî nazinik dû ez ê xanim dû ez ê bîmî. Dayîk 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 bira bê tena. Erê na na yê bî yê bî. Zarên wê derê du du zarên bêkar in. Min çar qîz dane evlemişkirinê. Gedek jî dane evlemişkirinê. Qîzeke min gedek min bêkar e şan. Heft hev. Ew ji wira Îstenbulê ne? Ew ji Îstenbulê qîza min dixwîne. Ew gedê di jî dişixule. Ew kurê min di jî xwendiye zate. Ew xelas kiriye, unîvers xelas kiriye şikur. Ew jî nika şan ew dike. Îşê xwe mêze dike ka îşa dibe. Mala te ava, naskirina te ez pir kêfxweş bûm, maliya me serçava. Tu hûn serçava ratine, ew aşalî we hûn serçava ser serê me ratine. Merhaba ji te re navê te xêr? Merhaba navê min Zeynûre ye. Xatiye Zeynûre. Nika em hatine nav gundê we bernameyekî dikişînin. Em hez dikin gelo emrê Xatiya Zeynûre ça derbas bû? Wele emrê wê Xatiya Zeynûre hema nexweşî, şî, tunebûna malê dinê çi bêjî hatiye serê me, me diye derbas kiriye. Ema şikir vê rojê re nika em rind derbas dikin. Mêrê min 30 salî mixtarî kiriye. A welê em ha gêçim dikin. Gêçima me rind e em derbas dikin ew e o qeder. Lê xatiya Zênûra hema emir tev vî gundî de derbas bû. La tu kî dêrê hatî vî gundî? Ez zik çiyê hatime. Hinekî me re basa wê jî kal. Wele ez zik çiyê hatime zemanê em xwistine. Mêrê min 30 salî mixtarî kiriye, mixtarî 30 salî ye. Ez qîza zik çiyê me bika taloyan e. Ez nav taloya de me nika em derbas dikin. Şikir gêçim rind diwe, heyata me rind derbas diwe. Jarê min ji pênc jarê min hene, du qîzê min in. Sê qîzê min in, du kurê min in. Kurê min jî zewicîne, qîzê min jî mêrkirine. Wele ez pîrek mame, ez jî xwe rê bika razî ye. Bik min dinêrim, derbas dikin û dir. Oqe. Lê tu xwe rê duyî ara te bika gelo çend? Pay, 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 pay. Hema dizî min re bibêje. Wele dizî na. Hema eşkere bêjim bukê min milaketê Xwedê nin. Harê wele bukê min zaf baş in. A kurê baltûzan va zane. Bukê min qe buk nagihîjnî. Qe yê kesî dengê vê mala min nebihîstiye. Kes çi re me nabihî. Em çi dikin mala xwe de dikin. Kes çi re me dernewê der. Lê berê tê bêjî buk te îdare dikin an tu buka îdare dikin? Ha berê min. Hinekî beze bezem jineke şeroke diya. Ja bise berê min îdare kiriye. Anika jî ew min îdare dikin. Lê tiştekî baş got. Me her tişt hîm kirine, tezmîl kirinê. Me mala xwe danê, me milkê xwe danê, me eraziyê xwe danê. Me girt tezmîl kirinê, ez qarî tiştî nam. Xwe ra ser mînderê rû dinêm. Anê ew jî xizmetê min dikin, ez rû dinêm dixwim. Tiştekî tiştekî baş e. Lê emrê te çend sal e? O di emrê min nimêj te heta dikim milî mala te ava û ça nakim. Emrê min hema 70 80 sal e. Yaşlî me zêde. Na wele tu dibêjî han ciwaneke, şêreke ciwanî ha. Şêreke ciwan im daha pîr bûme. Daha pîr bûme Xwedê îşê te lê bîne wele daha ew e. Heydîsê me und heydîsê hat. Mala. Çayê biçêkî hûn ser çavê min ratine. Çayeke me bixwin hûn ser çava ratine. Mala te ava. Mala te ava. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava Xwedê Xwedê emrekî qenc bide te. Xwedê bide bisilmana cimlî umeta Mihemed pêxember me jî tevayî. Hema xwe tenê re nabe. Cimlî umeta Mihemed pêxember Xwedê bidê roja cum'ê ye we jî tevayî Xwedê we ji deyama we dirêj bike emrê we dirêj bike. Xwedê baş be hê hûn baş biwin. Xwedê we riya kotî de newe riya xera de newe. Hema hûn timê riya rind de herin. Ha tamam bu çu. Mali ava, ser çava. Çay bixwe çay. Merhaba ji te re navê te xêr? Rahile. Rahile. Ha. Navê te? Seyne. Xatiye Rahile nika em hatine nav gundê em hinekî hez dikin we jî nas dikin gelo hûn vî gundî de çi dikin? Çi dikin wele em rastberî dikin qem. Erê. Hinekî bes emrê xwe bike emir ço derbas bû tu. Tu kî Rahile kî ye? Rahile qîza Seyne Rizgûm e. Gundî me qîza gund hem bûko gund. Erê wisa ne? Erê. Tu çend sal e zewicî? Duê çi qîze? Hinekî besa jiyan wê serhat sar e, dora me gi berf e, zehmet e, zor e. Berê de hav berf zêde û a niha nika zêde ye. Berê zêde û. Berê berf zêde û te pekî hinekî bes wê demê bike. Ça berf zêde û te çend zar ça xayî kirin? Me çi me belengoziya la xwe çi xwe kirin. Wisa bû. Herî çor çor gere ne kaçkek. Gi dora te ne an çûne Arak cî ke wele. Herî wele. Em tenê mone. Hûn her du tenê mane? Herî wele. Zarok çûne bajarê mezin an vî gundî de ne? Çûne Bursayê. Bursayê ne. Lê gund gelekî mirov çûne bajarê Bursayê. Gundê ku hemû hema ça gund derketine giş çûne Bursayê. Erê wele me ço derketine çûne Bursayê. Zarok giş gewrin ne wisa. Lê belê em hinekî hez dikin xalê min jî nas dikin gelo hinekî tu besa emrê xwe bike. Wele ez ema 60 sal 70 salî me. Ema wî alî hatime. A diya xwe me navê me sen ez kala hamî me. A vî gundî de zate bûme. Vir de yaşamıştım. A zate zistan me şad şev reşberî me şad şev zista reşberî dikin. Dişkî nakin reşberî de uğraşmıştım. A wele heyan pek heyan ista cem me tine cerê hene. Erê heye ama cem ista ew tine yani. Ama wa gîşim dikim diçim. A çar zadê tî zadê me ne yek dixûne keçik. Bursayê dixûne. A çar hewaj xwe de yek bêkar e. Sê hewaj zewicî ne. Ew ji xwe diçine Bursayê. Ama bi tenê were xwe de sekin. Lê me dur ve dît tu berfa derdorê mala xwe paqij dikir. Davêjim mala me serxînî berfê davêjim dor malê berfê davêjim berfê de uğraşmıştım. Lê ku hûn me wê berfê nevêjin ew dilop dike peyranê. Hem dilop dike hem xanî hildişin dilop dike hem tê yaşamıştım boy xwe de ya dilop dike zaten bihara jî dilop dike ser çatî nekiriye. Lê îşev dî ve anha hûn paqij dikin dora malê ser xênî hûn paqij dikin îşev dîsa berfê bibare wê wisa doja rewşa hewayê Hûn ê Swêd dîsa? Em ê Swêd dîsa dewam bikin temîz kin. Hetanî çi çax ev kare de? Hetanî wela he çar mehê dewam dike hat ew dike. Heta mayîsê dewam dike. Hetanî mayîsê em hûn ê Swêd re hûn dora malê paqij kin? Temîz kin mayîsê de şêlge esa şepelî derbas dibe em wisa dikin. Em wisa uğraşmıştın. Mala we ava naskirina we her dika ji pir kêfxweş bûm. Spas dikim mala we ava. Xwedê ji te razî ye rehmetê bo bî te. Mala we inşallah. Xatirê we. Deme ne malê. Hanî nanî nanî now hanî nanî nanî now hanî nanî nanî now hanî nanî nanî now hanî nanî nanî naxim xwe. Hatî merheba te re qewet be. Gelo navê te çi ye? Serçavan re navê min Xwastê ye ez bûka Eliyê Cemalê me. Qîza Hacî Silêman e. Silêmanê vî gundî? Xelkê Yalê Axirî ye bavê me. Kî derê kîjan gundî? Qerekosê. Zora jî baş zanim. Lê Xatî tu vira çi dikî nekî bera sava karê xwe bike gel. Çi dikim êvar de me hevîr kiriye a min rawiye tendûr dade ez ê nanê xwe bipêjim ez ê nika ji ram herim malê şîva zar re bime ser a karê me ev e. Lê belê ez ha jor de lê dînim te tiştek ji bo ku gurayê here avêtî ez te re bêjim be ez bawerim ya derxe çunkî nanê te napêje. Yê bipije yê bipije. Tendura te sar bê. Derxim a. Derxe ku lê belê. Ya te bikim a. Lê ez hîn bûm zanî ez diçim nav gunda gişka digerim ya. Ez vêya gişkî hîn bûm. Istan erê ser çawa ser sera ra. Lê belê tu vî nanî va hewrîşk çêdikî gelo? Na wele zar naxwin. Wele berê me dixwar em em jî nika kal pîr bûne em jî nikarin bixwin zar jî naxwin. Gencê nika naxwin. Çima? Sîrê mask? Na na. Sîrê maskê tu zanî çi? Erê erê ez zanim çi. Lê belê nav nanê tofa sîrê mask nawe ne? Erê xweş diwe nonê topa zer zer. Topa de na yê loş va. Na na nonê topa sîrê mask xweş diwe. Neyse em hinekî sêrî da vatana me xwe re vira da sîremaskek ji xwe re çêkir. Da dîsa jî bira keçik bînê te re çêkin. Min got bira keçik bînê te re çêkin. Gelekî spas xatiya min e delal. Me bixwesta me ji xwe re çêkira lê bilê em têrê nika nikarin hîn bixwin. Mala te ava gelek spas. Naskirina ez pir kêfxweş bûm. Ser çavê min ser serê min re. Merhaba ji te re navê te xêr? Merhaba ez Osman Zeynikî. Kêkê Osman, em hinekî hez dikin tu behsa Zeynikê bikî, gelo Zeynik gundekî çan e? Gundekî zehf rindî cuda ye. Miletê wê jî rind e. Her kes karê îşê xwe de ye. Ez xwe jî orkestracî me. Erê. Koma Nergîs Dîgor. Koma Nergîs ştûyî xwe. Merhaba ji te re têk. Neyse. Lê belê. Tam me koma xwe dîtiye gelo em çi bikin te re tu dikarî me re piçek kulamek bêjî. Kula me ez xwe nawêjim lawê min dibêje. Law dibêje gelo ew jî van derê? Na ew Stenbolê ye. He vir nîne. Koma dengê. Na na ez nawêjim. Yekî ema piçekî tu zanî bêje bira bo wê bername me tiştekî xweş. Na ez nizanim. Ez nawêjim. Lê belê tu eva koma çi hate heşê te tu çi lê dixî? Orkestrayê ez xwe kameraman im. Organîzasyona wê dikim. Grûbê dom tînim şofêrê wê me. Tu van gundê derdora ma hemû tu tevî koma xwe diçî? Belê. Ez tevî koma xwe diçim. Belê. Em diçin yanî çevrê gundê çevrê kî derê gazî me kin em diçin Dawet yana diqedînin tênê tê dixin. Lê belê carekê ez hatim kerema xwe ji were ba min ez hatime nêzikiya gundê we gençekî ciwan gote min got gundê me got em daweta pir hez dikin. Belê belê. Got ku tiştek hat nerindî çêdû em hema ser digirin xalîçekî davêjine ser em diçin daweta xwe çêdikin ku dawet diqede paşê em diçin ser wî de digirînê. Gu em nagirîne, gu em hevasa dikenin. Tu ji xwe van derdora digerî lê gundê derdorê îsal han Zeynik hinekî ha ruhê Zeynikê zêde şîne şayiyê. Şayiye şayiye. Ruhê Zeynikê komple şayiye. E yanî mirî jî bimire Xwedê rehma xwe şa bike. Pênce didoyê din pênc pênce didoyê yanî dîsa dawetê xwe karê xwe dikin. Tiştekî baş e. An xezayê gundê wê jî bi dor dor gund dît cikî baş e Zeynik cikî şirîn e. Erê rind e rind e. Mala te ava em dikarin kekê min şinas kin gelo navê. Erê navê min Cesîm e. Zeynikî. Kekê Cesîm hinekî ji tu besa jiyana xwe me re bike gelo jiyan Zeynikê de ça derbas dibe? Wele jiyan tu Zeynikê de baş nîne. Çima gelo? Tiştekî baş çi Zeynikê de here bav û min re bêjin. No no wele baş tune. Bax ez te re bêjim. Zeynik îsanê wê hevdu hez nake. Bax her yek xwe re xwe re dajo. Îsane wele ez dogrî xeber didim. Û ev e başka tiştek tê nizanim. Lê ji tu xwe hemasa te hemû emrê te Zeynikî di vir de derbas bû. Kalba vê tê ji vir. Hemû hemû derbas bû Zeynikî de em ê başka ku de herin? Kalba vê tê ji vir. Tê de herin tune. O yê re me ev hewko ye. Ez nikarim duyalê hûn jî herin. Wira ber min çeper kime. Volî zate rê ye. Lê dora te gelek pirsgirêk çêbûye. Xazil tiştik destê me ye me yê biçe bê xeber da. Me yê bigota hinekî doha dûrî vî. Hinekî fereh kirana rind û da. Lê belê nika jî van gunda lê tendûr herê hene her kes e. Lê dîsa rind e. Bêjin wele nanê dinê tune. Xwedê wan bistîne wana mesen. Esane esa da. Nika baba em mane ser torbe arê 200 milyonî. 220 milyona em tînin de dipijin. Em ê pê çi îdara xwe bikin? Welat biye 200î. Erê wele. İdare nawe nawe. İdare hinekî van roja zor zehmet e. Lê ev ê dora me bûkin qîzin çin ez hez dikim wana jî nas dikim. Tu çima revî çû? Ne tu vê seba min senî û? Were were tu hinekî me re ba xwe navê te xêr? Oya. Oya ev zarok kî ye? Kurê min e. Kurê te ye? Wa dergûşa te çend meyî ye? Sal nîvê de. Çavê wî çima hesret dikin gelo nexweş ketiye? Na berfê spî ye. Tamiş nade. Boy tamiş nawe. Ez hez nakim te hinekî bigirim ew jî giriya. Mala te ava ser çava bira negirî bira negirî. Mala we ava naskirina pir kêfxweş bûm. Xas Ser çavê min ser serê min ratî. Ser çava ratî. Belê temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê îro gundê Zeynikê navça Dîgorê girêdayî bajarê Qersê vir de qediya. Heta pêşberîke dinê bimînin xêr û xweşiyê de. Xatirê we.